Navenda Diyaneta Amerîkî li wîlayeta Maryland ku di sala 1990 de ji aliyê Amerîkiyên Tirk ve hatibû damezrandin, îro rêxistineke mezin e ku şaxên wê li seranserî Amerîka hene. Bingeha wê ya li bajarê Lanham yek ji navendên girîng e ji bo misilmanan û serdaneran. Piştî êrişa New Zealand pîvanên ewlekariyê li derdora wê hatin bihêzkirin li gor serokê navendê Ehmed Aydilek. Em ji xelkê dixwazin huşdar bin. Em ji aliya xwe ve her tiştekê pêwîst dikin bo parastina aramiya xelkê. Aydilek ji beşê Tirkiyê Dengê Amerîka re got navendê peyamên piştgiriyê ji pêkhateyên ne misilmanên derdorê wergirtin. Li nav de jî polîsê xwecihî ku kesên li navendê wekû malbat bi nav kirin. Em ê bi hev re berevaniyê mal û malbatên xwe bikin û wan biparêzîn. Grûpên kînê li seranserî cîhanê û li Amerîka jî zêde dibine û tirsa ji Îslamê, dijberiya cihûyan û herwiha biyaniyan gur dikine. Li gor Îmam Neîm Mihemed Beyk ji wîlayeta Virginia. Lê divê em amade bin. Em civaka xwe perwerde dikin û alîkariya wê dikin ku van rastiyên Amerîkaya nû têbigihine. Lê divê em pêgir bin bi baweriya xwe. Divê em netirsin û pişta xwe nedin baweriya xwe. Serkirdeyên ayînî jî handeriya misilmanan dikin ku tevlî civakên xwe yên berfirehên ne misilman jî bibin. Bila misilman û ne misilman ji bo çakkirina mirovahiyê bi giştî hevrêziyê bi hevdu re bikin. Xwe ji civakê neqetînin. Eger pirsgirêkek te hebe, bi yê din re parve bike. Misilmanên Amerîka dezgehên medya û hin serkirdeyên siyasî bi peyamên dabeşker tawanbar dikin. Hin ji van peyaman hewl didin tevna civakiya Amerîka biguherin, ev ê jî nabe. Ji ber ku misilman pêkhateka bihêz in û beşeka sereke ji vê tevnê ne. Misilman hene li vir ji dayik bûne û mezin bûne, xizmeta leşkerî dikin û dixtor û parêzer in û di beşên polîs û agirvemirandinê de kar dikin. Serokê Amerîka Donald Trump êrişa New Zealand şermezar kir û di twîtekê de sersaxiya xelkê New Zealand kir. Amerîka amadebûna xwe ji bo alîkariya vekorînên li dor êrişê pêşkêş dike.